Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava. Belê godervanê dengê gel ji bernameya Sengera Rojava min pêşberî mêvanê me ya vê hefteyê jî bi hevalbirîtan re ye. Destpêkî em lê hevala xwe bîrîtan nas dikin. Demê te xweş bi heval. Sağ ol, spas dikim. Te bi xêr hatî bernameya Sengera Rojava. Heval bîrîtan wek tê zanîn ku qirkirina ku li ser şengalê 2014 hate pêk anîn û di heman demê de tu bû şahîdê we bûyeran û te di berxwedaniya şengalê te de cihê xwe girt. Em dixwazin çîroka şengalê ji te guhdar bikin kirin. Belê di serî de di hemîn salvegera fermana heftê û çêran ya ku di sisiya tebaxa 2014 de çeteyên Daişê bi piştgiriya gelek dewletên ku serkeşiya wan dewleta Tirk ya dagirker dikir pêk hat û kesên ku di vê fermanê de jiyana xwe ji destan kesên ku ji bo xwe ji fermanê bi rêwazekê xelas bikin ji bêaviyê ji tîhbûnê li wan çolan di vê germahiyê de jiyana xwe ji destan her wiha kesên ku di pêvajiyên rizgarkirina şengalê de bi hest û ramanekê tolhildanê hest û ramanê tolhildanê li ber xwe dan û di çeperên şer de jiyana xwe ji destan ez hemiyan bi bîr tînim. Bêguman dema em vedigerin 10 sal beriya niha ku qirkirina jenosîda li ser şengalê pêk hat êşên pir mezin bûn. Dîmenên wê demê yê ku dema ferman çêbû me rû bi rû bi avayekê zindî temaşe kir lê belê her çi qas piştî pêvajiyekê ez çûbûm şengalê jî 2015 meha cotmehê ez jî çûm şengalê wê demê hêja pêngava şîlo hebû qadê şîlo geliyê şîlo dihat rizgarkirin wê pêvajiyê me jî li şengalê ciyê xwe gir. Lê belê heya niha wê demê jî dema ku em çûn hêja kêliyên êşên fermanê têda zindî bûn. Yani ez dikarim vê aşkere bêjim ku li rûyê her şervanekê de li rûyê her dayekekê ku rûxmê hemû jenosîda ku pêk hatiye rûxmê hemû êşa ku jiyan kirine jî dev ji şengalê ber nedabûn hêja li xwe di kontarê çiyayan de ji bo çiya wan biparêzin berê xwe dabûn wê derê û li wê derê jiyana xwe didomandin li rûyê wan de êşa fermanê hêja zindî bû. Bêguman gelek tiştên ku di şengalê de min pir bêbandor kir hebûn ez dixwazim hinekê qala wan bikim. Di civaka êzdî de hinekê yani her eşîrekê ciyên wanê ev heciyên wanê pîroz heye. Yê eşîra ez bêjim eşîra hebabiyan eşîra ku ji quba yani ji qubeyekê cuda bawer dikin. Mesela eşîrekê heye ji quba xawtina faxra bawer dikin û li ser wî son dixwan. Yani jî qubeya çilmêra heye û eşîrekê heye ku bi taybetî baweriya xwe bi çilmêra dedin û li ser çilmêra son dixwan. Yani xwedî netewekî ku gelek bawerî tê de heye. Belê gelek bawerî yani hemû ezdatî ama wekê ku pêşenga eşîrekê işte jiyana xwe ji desta yan jî bi awayekî mitolojîk jî tên qalkirin û qubeya ku li ser navê wî hatiye çêkirin. 2014 sisiya tebaxê dema ferman tê jiyan kirin jî her eşîrekê dixwaze xwe bispêre ciyên ku jê bawer dike. Yani ciyên ku pîroziyan xwe têde dibîne. Mînak eşîra ku li serê çilmêra son dixwe çilmêra ciyekî herî bilindiya şengalê ye. Di wê qayranê de di wê di nav kêliyên konkujiyê de di nav kêliyên qirkirinê de hewil dibin xwe bigînin wê derê. Yani di wê baweriyê de em bimirin jî em li ciyê xwe pîroz bimirin. Yani jî işte malbata dayê zero heye ji eşîra feqîran ya şengalê dixwazim wê jî bêjim ji ber ku ev hinek hususa jimre cuda jî hatibin. İşte eşîra dayê zero li di nav çiyayan de qadekî bi navê serdeştê heye û li wê derê jê tê bawer kirin ku işte şikeftên dayê zero hene. Dayê zero di nav civaka êzdî de jinekî pir bi nav û deng jinekî berxwedî re ew jî di fermanên berê de li hemberî kesên ku ferman pêkanîne jinekî wisa berxwedî re işte dibêjin ku li van dere şikeftên dayê zero hene û di kêliyên fermanê de dixwazin hawara xwe bigînin dayê zero yani biçin xulwan dera bispêrin
هيا في داویه جی بقاسی که من آگاهی جی گرد او عشر درج ور برنه دا یعنی روز مکو هر دریشن گال هاتی رزگار کرن جی هجا خو روی دری بچی کرنه ده وان دمن فرمانه دا تابی هر چی پاس از نبو مشاهده کلین جیان کرنه فرمانه لبده گلک هوالین می کوی دمل ور ما بون گلک دایکن کو فرمانه جیان کربون هنه که قال دکرن از خوازم وی بیجم yani pır danıştandın eme bedayıkan ra bu işinin civakira bu civaki bu kuraçıya bu ser fermane ve de me dayık ev tişti godun me juan jare ki pırskarım go kelin fermane ve çu hisker yani ve çu dit dayık ki jumra go jubili terseme tiştekine dit yani dugo am bazdıdan lebeli am nizanim am çuma bazdıdan şu her ame bin katil kerim ev rhabu ev fikir habu ve histejiyan kirin habu yani şu emrine hani tişteki edi şu destemena yani tişteki ma jiyan kiriye jeşunda Amerika'nın tişteki bekin keniyen ku işte ev dayık da fazla hobi genen lutkeya şuay şengale ku amjira da bejin amut u çilmera ve dere doçkayın KDP hene doçkayın peşmergeyin PDK hene belki kesin kun habi bernameyi godartken bide hancaran bihisne ku yen ku şengale froten yen ku nehiştin ezidi liber xwebeden çek u cebilxaneyen xwe froten ji boy ku ew civak çek negre li hemberi Daişê şerneke eşekê bi vê rengî hatişiyan kirin ciyê hezar mixabiniye ku ji bo dîroka gelê Kurd rûreşiya herî mezine bi nêrîna min ew doçkaya ku dikaribû gelek kesan biparêze nehat bikaranîn Debeli havalên me wê demê bastikirin dozde suwarî heval wê jî bihîstine dozde suwariyên HPG ya castarê dema xwediyên li şengalê hevalekî diçe ber wê doçkayê lêbelê nizane ku doçka çawa tê bikaranîn yani ne dîtiye berê û birêka telefonê bi hevalên din re daxive doçkayekê wisa heye çawa tê bikaranîn wirda keliyên ku gel direve ber bi çiyava û seyareyê Daişê ber buwan vate û hinek kesa digire hinek kesa dikuje di keliyekî wisa da ew heval mermiyê doçkayê yekemîn li seyara Daişê dide û demas ku seyareya dikeve yani gundir dibe ber ku lofên şengalê ji wisa zibironekin rêya ku diçe çiya keliyê ku ew seyare dikeve işte ew dayîk dîsa bas dikin dibêjin ku dema ew seyare ket nû me got dibe ku hêviyek hebe yani ew asna fişeka yekemîn ya tefiya bu hêviya vegerandina şwarê xwe re belê bu hêviyekî û ew dayîk dibêjin ew ji me re bu hêzekî ku yani qudretekî em nikarin pênasê bikin ji nû ve hatlaşê me me got em dikarin xwe rizgar bikin belê tiştekî balkêşeyên destpêkê gotina tirs tenê tirsê fikirna piştê mermiya yekemîn hêviyên mezin di wan de ava kir belê yani her çi kas ev axaftin em wisa bi hêsanî qal dikin bi rastî jî dema mirov difikire êşên pir cuda yani ez bawer nakim ku tu kelî tu peyv tu hevok bikaribin van hestan jî bînin ser ziman dîsa dixwazim hinekê nimûneya Tilezêr û Sîba û gundê Girzerek yên ku dikevin başûrê şengalî yani milê din yên çiya dimînin ji xwe Daîş dema ji wê xetî de êriş kir ket Musulê piştre gundê Tilezêr işte Sîba Şêxxedir û Girzerek tên di van gundan da jî dema gundê gel civakê êzdî dibî se ku Daîş ber bi wan vatin bi jin û xort radibin çek digirin ser milê xwe û bi taybetî li gundê Girzerek jinan pir li ber xwe didin yani kesên emirmezin û zarok ji gund derdikevin lêbelê kesên ku bikaribin çek bigirin li hemberî Daişê şer bikin evana berxwedaniyekî pir mezin nîşan didin bi qedera çend rojan jî li ber xwe didin lêbelê tabii ki cepxaneyê di destê wan de ne di hêza Daişê de ye û li vê derê de jî tiştek girîng çi ye aslında pir numûneyên dîrokî yên ku hatine jiyan kirin mînaka wî li Dêrsimê hat jiyan kirin mînaka wî li Geliyê Zîlan hat jiyan kirin yani dîrok wê kîlan di sexa dubara kir bêguman yani dîrok ama bi wê şeklê ku jiyan dibe niha di Dêrsimê de devleta Tirk ji bo ku civakê bitepsine jinên Dêrsimê revandin işkence li jinên Dêrsimê kirin û ew jin keziyên xwe bi hev vegirêdan xwe ji zinaran avêtin işte 2014 jî
belki em dikarim bêjin civakeke ku hiç agahiya me ji ders menîne gelek kes nirxandinên bi vî rengî dikin belê dîroka Kurdan aslında ez bi wê ve îkna bûm ku carin di şexsê jinê de bi berxwedaniya jinan ve zindî bû işte li wê gundê girzerek jî jinên ku êdî dibînin riya xelasiya wan nîne ji bo nekevin destê Daişê keziyên xwe jinên ciwan keziyên xwe bi hev ve girê didin yani du sê kes keziyan bi hev ve dibûne û xwe ji ciyekê bilind davêjin yan jî xwe li malan da dadilexînin yan jî bi şêwazekî dawî li jiyana xwe tînin tenê ji bo nekevin destê dijîn belê tenha nûnekanî ser ziman dema ku jin ser zinara davêjin nûneya wê jî şêdbirî tane yê ku li ser zinara xwe avêt ji ber yanî dijminên gelê Kurd hem qedepê dixwastin wisa êriş wê bikin yanî ev jî nûmuneyekê wê ku çiqas zîro çend cara xwe dubare dike yani belê û li vê derê ez dixwazim girêdan bûnekê bi vê şeklê jî çêbikim şehîdbêrîtan ku em dibêjin pêşenga me ya artêşbûna jinê ye û xeta me ya di azadiya jinê de ye ew li hemberî êrişên bêbext yên pedeke xwe ji zinaran da avêt yani teslimiyete kabul nekir û jinên êzidî jî ji ber îxaneta KDP dîsan ji ber îxaneta KDP xwe radestê çeteyên Daişê nekirin û xwe ji wan zinaran da avêtin yani bi giştî dema mirov lê mêze dike dîmenên bi êşiyên wê demê hatine jiyankirin hene jinên ku keziyên xwe qut kirine bi keviran vekirine zarokên xwe axinîn biye ku têda veşêrin zarokên ku di wê rêya koçberiyê de jiyana xwe ji dest dane axinîn biye keviran danîne ser van dîmena hemû me temaşekir me dît kalûpirên ku di wê rêyê de ji bêaviyê ji bêxwariniyê jiyana xwe ji dest dane me van dîmenan hemû dît lê ez dixwazim dîsa vegerim ew yekem mermiya ku hatiye teqandin ji ber ku li wê derê tiştekê balkêşî heye niha dema mermî tê teqandin û êzidî civaka me êzidî ku dibêje bi wê mermiyê hêzekî mezin hat ser me herkes dipirse hûn kî ne yani çünkü dizanin dibînin KDP reviya hûn kî ne dibêjin jî hevalên me re hevalên me jî ew dem tedî bavayekî veşartê jî çûne ji ber ku berê jî hevalên me xwestine biçin şengalê lê jî aliyê KDP ve hatine girtin ji ber wî bi avayekî veşartê jî hêvê demê tev digerin li gel hevala tu tiştekînîne tenê alekî biçûk yê sûretê serok sûretê rêbertî li ser e hevalekî jî çend dixwe derdixe wî alî bi doşkayê vedike û dibêje em apocî ne û em apocî ne em PKK ne û bi vê şeklî li şengalê di nav civakê de belav dibe êdî PKK hatiye me rizgar bike apocî hatine piştî wê bi taborên ku tên şengalê belkî dîmenekî jî heye nizanim temaşevan yan ji we dîtibe nedîtibe hevalekî xort dayîkekî emir mezin de ser pişta xwe işte ew heval mahîr jî piştî bi salan li şengalê tekoşîn meşan li qadên botanê di şerê li hemberî devleta Tirk de jiyana xwe ji dest da yani tiştên ku aslında civaka me êzidî dibêje em tu carî ji bîr nakin ew e ku heval pariyê ku ew naxwin didin gel ava ku ve naxwin didin gel wan dayika li ser pişta xwe radikin yani ji bo xilas bikin êzidî gelek cara vî jî digotin me nedikarî kalûpîrên xwe derbixin lê hûn hatin bi hawara me we dayikên me we bavên me ji fermanê xilas kirin evekî bi vî şeklê hebû bêguman di nav salan de bi avakirina artêşbûna yê beşê yê jeşê ya civaka êzidî û jinên êzidî bi xwe jî li ser fikr û felsefeya rêber apo ya ku neteba demokratîk esas dibe gelek pêşketinên mezin jî di nav civaka êzidî de çêbû û bi salan de dema me dît ku işte êdî civaka êzidî li gelek tiştan qaneh bûye yani îro di roja me de jî vî tiştê dibêjin em du tişta ji bîr nakin yek kesên ku bi navê PDK îxanetê li me kirin me di nav çeteyan de hiştin û yek jî gerîlayên azadiyê gerîlayên PKK yên ku bi hawara me ve hatin me jî komkujiye rizgar kirin ev rastî pir aşkere hat dîtin ev rastî diraya giştî de jî pir aşkere hat dîtin yani ez dixwazim bêjim îxaneta KDP tenê bi
فرمان راجع سینوردار نما پشتی هی وی هجی بیاری بردوامه. هیانا هاجی بردوام دیگه و پشتی کنکوژیه جه 2017 دیسا ده سیسی آداره ده به ایریشا کو لسر شنگالی پیکانین خانه سوره 11 هوالین ما و روزنامه‌گر نوشیان ارهانجی کو دخواست روشه بشوپینن و در جیان خوش دست از ویجی ببیرتینن هوان نوشیان جدنال ده 11 شربان جیان خوش دستان دوی اویدا دیسا به دست KDP دیسا کسین کجوی کنکوژی خلاص بودن دخواستن خو درخستن بکن خو بچک بکن همبری هر جوره ایریشان لبر خو بدن دیسا به دست پیشمرگیان روش هنگره دای پده که هاتن هدف کردن و هاتن قتل کردن یک شوانجی حوال چیا بود حوال چیا حوالی که ازدی بود و یکم پیواجین فرمانه ده اوجی بشتاری رفنیه بشه بود و دو استا فرمانداری ده کار دکر پشتی ویجی بی خانتا پده که gelek erişli ser şengali çebun. Lebeli az fazla bağlı bir kişinin ser 10 sallı ser konkujuya fermane derbasın. Aslında pişti ku Daesh li şengali hat pakış kirin. Pişti ku civaka ezidi xwast pergala xwe ya xwe bi rêvebirinê bir ava bike. Xwast ku xwe bi çêka xwe biparize wê demê me rûyê rastiye Daeshê dît. روی راستی داعشی بقاسی خانتکارن مینا پده که دولت ترک بخوبون یعنی لروجوای کردستان جمع همان تشتید لبله جواکا ازدی بکرکرنه کی کود دیرو که دنه هاتی جیان کرن پیرا رو برو مابو یعنی وکی من آنی سر زمان کو نمونه انوی دیرو که دنه هاتی جیان کرن چه مینا درسیمه مینا گلیه زیلان میرا گرک دورن کو کردستان دیرو که مده هاتی جیان کرن شنگالی جهات خواستن که به دست جنین ازدی با اصلا جواکا ازدی دیل بگیرن جواکا ازدی تونه بکن دمله باوری دا دمله جواکونا کو جواکا ازدی حیان ها خو پی پاراستیه اصلا دم امد اولا ازداتیه یعنی باوری ازداتیه میزد کن امریه که دبینن او هولدان جوهر خو پاراستنی هیه جبر بیج دیگرک آلیان دا خوبه نکریه خو گرتیه و ویان وکه شیوازه که خو پاراستنه دیتیه لبنه چتن دایشه خواستم دیه که بکن یعنی به دیلگرتن جنین ایسیده چما جنین ایسیده دیلگرتن چما قاتل نکرن مثلا خواستم وان جسر کوکا وان بگیرن و به بیشی وازی جی پولیتیکاین اسیمیلاسیونه پولیتیکاین تونکرنه مثل جواب که فرض بکن خواستم دی بکن یعنی تجی آنی سر زمان نزدیک 7000 insan ve deme hatun revandan zaruk u temel mezinci dinavda akıbeta gelek juan ne diyarı dinav salan da be peşengiya YPJ u pengaven ku Rojavay Kurdistan'e çebun şengale çebun gelekcinin ezidici hatun rızgar kren gelekcinin ezidici jiber ku ev teslim kar yani ruh me ku binde hatun dilgirten ji ev teslim girtina Daesh'e kabul nekirin bizindi zindili rakay hatın şevtandan gelip deverindin hatın katil kirin le kolanan serivan hatı şekirin yani numuneye bir şekilde hatı yankırın le beli armanca esası ya erişya ser jinin ezidi bifrengi bu hejaji çarenusa hazar ki zede tirjinin ezidi nehati zanin yani hejan nay zanin gelek juan ji asfazın bejim yani le kampa hole YPJ gelekşinin izdirizgar karberiya ve beçan rojanji YPJ dujin u zaruke ki ezdiji yeku de fermana 2014'dan hatmun ravandın rızgar karberiya ve ji disa çan jininden jaliye YPJ ve hat rızgar kırın le bele henek jinin ku hatına ravandın ji belki bir rava o bir gudarvan anji le Ankara'ya hatın rızgar kırın yani le bajarın Türkiye hatın rızgar kırın Luandara hatın lekin o gelek şu an hecer Luandara yani Levan mijaranda henek belgein pır aşkere dert kemin zaruka ezdi yaku hatı bu kolekirin le Almanya'ya mesela Almanya'ya cidden ve mijarada Almanya'cı politikaya ki taybet le sercivaka ezdi meşine به تایبتی پشتی فرمانه که هات جیان کرن به ریا که işte ام ازدیا بگیرن آلمانیای و ام آلیکاری درونی به bir şekli aba biken mebhist yani böyle şevazı dixazın han kolay xan bele zaten mijar ev jinek ezdi ku hatu bu kolekirin yani 100 sala bistuye keminde em de bejin çeteyin daş çeteyin bu
گشتی جهان وقتی تروری بیناست که بله تشته کو آلمانیا تشته کو دولت ترک دکه چیه yani zarokên ku weke kole hatin bikar anên di malan da li Almanyayê jinên ku weke kole hatin bikar anên û bi dehan jinên êzîdî yên ku piştî fermanê çûbûn Almanyayê dawê li jiyana xwe anî. Niha em mijarên ku lazim e bê lêpirsînkirin û lazim e li ser bi taybetî bi hûrguliyên wî were sekin. Du dawî de heger gotinên te ji bo ku derbanan hebe. Ji ber wî banga min li her kesî ev e ku bi rastî jî em van êşin hatine jiyankirin ji bîr nekin. Em li Koderê bin bilabe, li Serê Çiya bin bilabe, li bajaran bin bilabe, li Şengalê bin, li kadên din yên têkoşînê, li Rojava bin, li kîjan welatê bin ferq nake. Lêbelê em ji bo bi rastî jî ji bo ji çeteyên Daişê, ji bo ji PDK ya ku îxanetê li civaka êzîdî kir, ji bo ji kesên ku tiliya wan di fermanê de heye yek şey ji devleta Tirk hesab pê pirsîn em li her qadî de çalakiyên xwe xurt bikin û ez dixwazim dawî de silavên xwe ji hevalên me ku wê demê li Şengalê me di heman çepera de şer dikir gelek rojên bi êş lêbelê gelek rojên xweşiyê me bi hev re jiyan kir û niha gelek ji wan jî li Çiyayên Kurdistanê li hemberî çekên kimyewî yê devleta Tirk di nav berxwedanekê numuneya wê nehatiye dîtin de tê dikoşin ez silavê xwe ji wan re dişînim û dixwazim bêjim ku gelek ji wan jî şehîd ketin. Ez dikarim bi giştî bi vî şeklê binirxînim. Belê em spasiyê te dikin ji bo hemû nirxandinê te ji me re anî ser zimanan. Belê ku derbanê dengê gel bi heval Brîtanran gihîştin dawiya xeleka xan bimînin di nava xêr û xweşî de dem baş.